Li Tirkiyeyê biryar hate dayên yasaya ku erka operasyonên dersî norî bo Iraq û Sûriyê dide hikûmetê ji bo salekê bê dirêj kirin. Piştî daxuyaniyên Serokwezîrê Iraqê Ebadî ku bertek nîşanê operasyonên dersî norî ên Tirkiyeyê dabû û ragihandibû ew ê operasyonên Tirkiye bibin berdestê netewên yekbûyî û biryara bicihkirina leşkerên Iraqê bû ser sînorî Tirkiyeyê, ev biryara dirêjkirina tezkereyê balkişand. Di nava pisporên Tirkiyê de biryara lejneya evlehiya netewî li dijî daxuyanên hikûmeta Baxdayê weke bersivekê hat nirxandin. Silahlı kuvvetlerin Li dijî hebûna hêzên artêşa Tirkiya Başîkeyê, hikûmeta Baxdayê her aciziya xwe tîne ziman. Bêguman biryara dawiya lijneya ewlehiya neteweyî bersiveke bo Baxdayê. Tirkiye bi biryara dirêjkirina tezkerê ya bo saleke dî dibêje kengê û bixwazin de operasyonan bikin û Baxda nikare rêlberveyekê bigire. Ez bawer nakim leşkerên her du welatan werin hemberî hev. Li belê Baxda cizbûna xwe ya ser leşkerên tir yên Başîkeyê di her zêdetir bîne ziman. Li ser beşa tezkereyê ya derbarê Sûriyê de jî pispor dibêjin, Tirkiye ji bo ku bi awayekî yasayî leşkerên xwe li Idlibê bicih bike û ji bo li Rojhilatê Firatê dewerên dibin destê YPG dane operasyonan pêk bîne ev biryar daye. Önce Suriye'ye gitmesi Du armancên vê biryarê hene. Yek, beramberî rêkeftina Idlibê, Tirkiye bi Rûsyayê re li ser Rojhilata Firatê bingeha operasyonekê dide avekirin. Ya din jî, Tirkiye ji bo ku zêdetir leşkerên xwe Sûriyê bicih bike û operasyonan ser deverên di dest YPG derbixe, ev tezkere dirêj kir. Ev biryar, nîşaneya vê yekê ku piştî rêkeftina Idlibê encam da, Tirkiye wel ser Tel Rifatê û deverên di dest YPG de operasyonan pêk bîne. Tezkereyê ku erka operasyonên dersî norî bo Iraq û Sûriyê dide hikûmetê niha berdestê serokatiya parlamentoyê ye. Tê diyarkirin piştî ku parlamentoya Tirkiyeyê yekê cotmehê dest bi heyama nû dike, vê hevdîtinên ser tezkereyê bên kirin û piştî ku di parlamentoyê de tezkere hata qebûlkirin wê bê karîger kirin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.